Kak Milazim cemata me gelek kitêba pîroz dixwîne û pirsê wan hene. Pirsê ji kitêba pîroz dersê wê her pirsa heye gelo? Kitêba pîroz ji Xwedê ye, bona wê yekê ji Xwedê de bersiva hemû pirsan heye. Roj baş temaşevanê me hêja guhdarên delal. Karê programa me evro pirsê cimatê ku ji kitêba pîroz didin. Pirsa evro ji cimatê me hatiye dayînê çi tê hesab paçatiya Xwedê. Ber wê yekî jî îro mêvanê me dîsa Kek Mîlazim e. Roj baş Kek Mîlazim gelek bi xêr hatî studya me. Em gelek memnûn spasiya xwe dikin ku wextê te giran te danî hat ji bo cemate me bersivê pirsa ku hazir bûye seva roja îro. Kerem ke tu çi bêjî ji bo vî pirsî? Çi tê hesabê paçetiya Xwedê ku ji cemate me tê dayînê? Bira kerema Xwedê li ser te be kek Lêwon wisa ji ser civata me yê hêja hemû gudaran rastî gotina Xwedan ne ku tenê bona civata me ye lê bona hem dinyayê ye temamiya dinyayê ye. Êdî kê bi zimanê me zane Wisa jî em dixwazin rehm kerema Xwedê wan be, li wan be. Çimkî fehm dikin zimanê me dinêrin, em jî dixwazin ku bersivê wan bidin. Belê, kerem ke. Xwedê we pîroz bike. Niha belê pirsên cimatê ji kitêba pîroz in. Çi tê hesabê padşatiya Xwedê? Belê eva pevgirêkek e nava kitêba pîroz de ku gelek gelek ciya tê gotinê. Carna dibê padşatiya Xwedê, carna dibê padşatiya ezman. Belê padşatiya ezman jî dîsa ew e. Padşatiya Xwedê çaxê em dibêjin mesele padşatiya Vî welatî îdî em fehm dikin padşatiya wî welatî bi xwe padşatî çênabe. Heye padşa. Bona wê yekê dixwazim bêjim çaxê nivîsare padşatiya ezman ser ezman Xwedê padşatiyê dike ser erd û ezmên. Wekîsan dîsa bona padşatiya Xwedê tê gotinê. Bona padşatiya Xwedê Bi mizgînê hate naskirinê, mizgîniya Îsa Mesîh. Çimkî Îsa Mesîh bi xwe dibêje heta Yuhanna mesela pêxembera qanûnê xebera Xwedê yan peyva Xwedê digotin lê vir şûnda padşatiya Xwedê tê naskirinê yanî danasînkirinê. Bona wê yekê ew tiştekî hêna Îsa Mesîh de nû dest pê bû. Bona Padşatiya Xwedê ku bê danasînkirinê. Nivîsane Marqos, em bijin mizgîniya li gora Marqos serê yekê rêza yan nimûna sed em dikarin bijin 14 û 15 de Pey hevskirina Yuhena re Îsa çû qeza Celîlê û dest bi danasînkirina mizgîniya Xwedê kir. Û digot, Wext temam bûye, Padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Ji gunekirinê vegerin û baweriya xwe mizgîniyê bînin. Virayî de ev pevgirêdana xeberan zelal dike, Bona çi padşatiyê divê? Çi dibêje? Îsa danasîn kir. Da naskirinê bona mizgîniya Xwedê dida. Eva mizgîniya Xwedê dida. Yanî ev mizgînî ji Xwedê de bû. Lê mizgînî jî ev bû. Wext temam bûye padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Mesele gelek padşah hene, mîr beg hene. Dinya gelek pêsîra xwe dadikişîne Ku zordestî heye, bindestî heye, tiştê gelek zehmet û bijin çetin, dijwar hene. Lê padşatiya Xwedê ev e. Yanî wê Xwedê êdî heger tu bixwazî hemî padşatiyê li ser we bike, çima divê bêjine cimatê, wê re ji paşê şagirtê xwe dişîne divê bêjin. Wext nêzîk bûye Padşatiya Xwedê wext temam bûye Padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Ne ku Xwedê wê bigire her kesî hilde û dayne nava Padşatiya xwe. Hinek Padşatiya Xwedê re par par hene Padşatiya Xwedê. Hinek dibêjin bihişt mesele. Yan cinet. Yanî cinet. Pey bihiştê re jî heye cîkî hê baş wira bajarê Xwedê, bajarê Xwedê ku li wir jî Xwedê padşatî dike wê ji bihiştê derxin êdî divê wê zêndî bin ruhê wan vegere bi destê Xwedê û wê dîsa qalib bistin lê ne qalibê xûngoşt lê qalibê yanî laşê Ezmanî ku narize, nexweş nakeve û bi wa. Demek padşatiya Xwedê. Padşatiya Xwedê hema xwe xwe zelal dike. Çaxê em bêjin mesela padşatiya navekî bidin ha. Padşatiya Qasim. Mesela. Ew çi tê hesabê? Qasim padşa ye. Wisa ji çaxê em dibin padşatiya Xwedê. Wek wir Xwedê padşatiyê dike. Qanûn temîyet Xwedê ne bira. Belê, ne ku tenê qanûn temîdî, lê usa jî Xwedê xem dike. Ne padşa bona cimatê xwe gerek xem ke. Xemdar e. Xemxwir e, belê. Belê. Bira carna Îsa pirs da şagirtê xwe ku padşayên vê dinê ne Qenc têne hesabê lê gele dema ew zordestî cimata xwe dikin. Lê ku padşatiya Xwedê de ne wisa ye. Bona xwe ji go gava xwe xwe bê em ji kurê Xwedê bê ku îdî ew ê pişta xwe qayişa xwe girê de xizmetiyê li bona we bike. Ew ê cimata xwe xwarin ke, nan ke, av ke. Demek vira lê Îsa tiştekî rêkî dide pêşiya me. Divê wext temam bûye, paçata Xwedê nêzîk bûye. Erê, nêzîkî min bûye, nêzîkî te bûye, nêzîkî dinyayê bûye paçata Xwedê. Zûtirekî wê aşkere be. Lê divê ku her çi ji gunekinê vegerin û baweriya xwe mizgîniyê bînin. Jor got Îsa mizgîniya Xwedê da nasîn dikir. Paşê divê wext pê re gihîştiye temam bûye. Padşatiya Xwedê nêzîk bûye. Yanî nêzîk bûye. Yekî pirs ke baş padşatiya Xwedê nêzîk bûye lê ez çi bikim ku nava wê padşatiyê de bijîm? Bona wê yekê divê ji gunekirinê vegerin baweriya xwe mizgînê bînin. Eva riya wî derî ye ku gek bikevine nava padşatiya Xwedê. Demek yekî ji gunekinê vegerin û baweriya xwe mizgîn wê mizgînê bînin ya ku Îsa Mesîh danasîn dikir. Belê û hemî ne ku tenê Îsa Mesîh şagirtên wî ji zarê ji devê Îsa Mesîh hildan wan jî diwekiland cimatê re digot. Belê. Kek Mîlazim gelek ola da gelek diyanete da pirsa Emrê cinetê, bihiştê, ew pirsa safî nîne. Gelek dîna de he pirs heye divêjin kes nizane piştî mirina meriya ew emra wekî em dirêj dikin ser vê dinê ca yanî bersiv nîne. Lê bersiva me heye cem gotinê Îsa wekî pişta çi tê hesabê Çi tê hesabê paçatiya Xwedê? Paçatiya Xwedê hema cinet e û ew emr e û piştê mirinê ku em diçine wira. Min piçek dirêj kir pa Na, dikarim bêjim na. Paçatiya Xwedê berî pêş da hukmê Xwedê ye, ne cî ye. Ne cinet e, ne jî cîkî din e. Paçatiya Xwedê Em çaxê çi dibêjin padşatiya Qasim ne me got. Yanî Qasim hukmê hukm dike padşatiya. Êdî cî her dere ne tenê bihişt e. Wî erd ezmûn destê Xwedê de ne tenê bihişt e. Bihişt gelek biçûk e hemberî padşatiya Xwedê. Wir jî Xwedê padşatiyê dike. Bihiştê da jî, bihiştê jortir da jî bê serî ye. Çapa sînorê erdê Xwedê hesa bê jî yan lê padşatî berî pêş da tê padşa çaxê dibêje yê hukum dike. Eva tê hesabê cihê hukumê Xwedê. Dixwazim bona wê yekê cîkî bixwînim. Lûqa serê heftan de serê rêza 20 21 de dibêje gava Fêrisyan ji Îsa pirsî. Fêrisîn em bêjin komeke, komeke polîtîkî bû him jî ruhanî bû ku hêna Îsa da Îsraîl de hebû. Nav binê çi dibêje? Gava Fêrisyan ji Îsa pirsî ku padşatiya Xwedê wê çi çax bê? Wan jî sînor ne dipirsîn li ku ye. Wan jî digot çi çax bê yanî hela tune. Bi fikra wan wê çi çax bê ku Xwedê dest pê ke. Îsa çi bersiv da? Binê çi ewî li wan vegerand got padşatiya Xwedê aşkere nayê. Bi dîtina çava sa nayê. Lê çawa tê berî pêş de? Ne ji wê bêjin va ye vir e yan wa ye wir e. Mesela bihiştê de ye yan cîgî din de ye. Divê çimkî padşatiya Xwedê nava we de ye. Yanî em bi dil, can, ser ruhê xwe, ser fikrê xwe, ser mejiyê xwe, ser temamiya heyîntiya xwe hukmê Xwedê qebûl dikin. Ez hela neçûme bihiştê lê li vir îdî ez nava padşatiya Xwedê de me. Çimkî padşayê min Xwedê ye. Ne ese ye ez herime bihiştê yan cîkî din yan bajarê Xwedê paşê bêjim ez nava padşatiya Xwedê de me. Ez niha jî Bona xwe dibêjim. Ez niha jî nava padşatiya Xwedê de me, çimkî bin hukmê Xwedê de me, yek. Ya duda, îdî ez padşakî mesele hene ser dinê padşa gotî hene ezmên de ji wê padşa hebin. Dîsa ji cimata Xwedê. Lê Xwedê tê hesabê padşayê padşa. Ça dibê? Xwedanê xwedana. Bona wê yekê Îsa dibê padşatiya Xwedê nava we de yan te bi dil û can qebûl kiriye civata tobe kin padşatiya Xwedê qebûl kin ne çimkî nêzîk bûye vegerin ji gunekinê. Cîkî jî bixwînim dibê mizgîniya padşatiyê Îsa dibê çaxê êdî axiriyê bû Metta dinivîse digot axir zemana wê çabe bona rojê îroyîn digot Îsa axir zemana wê çabe digot û ev mizgîniya padşatiyê wê li nav temamiya dinyayê de bê danasînkirinê. Binê dîsa ew serê ew li Marqos da mizgîna li gora Marqos serê yekî bû. Eva li gora Meta serê 24 ye. Dibim ev mizgîniya padşatiyê mizgînê ne cûre cûre ne. Mesele dibê çavê te rûn lawê te ji eskerî hat. Yan çavê te ron te re kur bû. Yan qîz bû. Mizgîniya zarokê didin, mizgîniya xeberekî xêr. Xêr. Lê heva tê got mizgîniya padşatiyê. Padşatiya Xwedê heva mizgînike gelek mezin e. Çavê we ron Xwedê wê bibe bavê we, wê bibe padşê we, wê bibe xayê we, xemxurê we. Derdê te çi ye? Bibaxşîne ez yekî tûmayê me wê xilas kim dibe û her miletan ra na dibe bibaxşîne temama dinyayê de wê bi danasînê kirinê ku her miletan ra bibe şehadetî û hingê wê ev zeman xilas be. Yanî dîsa her miletan ra Xwedê ram kerem bona her miletan kiriye Ev mizgînî hemû miletan re wê bê gotinê, bê dannasînkirinê yanî bê naskirinê. Êdî kê hilda para wî padşatiya Xwedê de heye. Hukmê wî hukmê Xwedê li ser wî heye. Heger na êdî ça divê gunê wî stikira wî ewî nexwest. Em dikarin bêjin kek milazim padşatiya Xwedê bi hatina Îsa diyar bû, kifş bû. Hate ber ronayê, hate ber çavan. Na, na, em nikarin sebê. Padşatiya Xwedê hebûye û hebûye. Ê wextê wê tune. Cî sînorê wê tune. Lê ser dinyayê meriva guneh kir, ji rema Xwedê, ji hukmê Xwedê ketin. Wextê Adem padşatiya Xwedê bû. Xwedê padşatî dikir, hukm dikir. Lê niha em bêjin çaxê îdî guneh kete dinyayê, ew ji bin hukmê Xwedê derketin, raberî Xwedê bûn. Lê Xwedê dîsa dilê wî ser wan şewitî ku neçin unda nebin, neçine cehennemê, neçine dojê gola agirî. Lê eva mizgînî ye ne tenê çavê te rûn tê bijî heta hatê lê dîsa ji çavê te rûn tê ji dojê cizaret heta hatê azabî. Mizgînî te re tê azayî hatiye te re û jîna heta hatê hatiye te re. Du tişt. Bona wê yekê dinyayê va aşkere bû bi hatina Îsa Mesîh ne ku tune bû. Îsa jî Xwedê timê padşa bûye, Îsa padşa bûye. Belê. Kerem ke. Padşatiya Xwedê em me fehm kir ku bi çavan nîne, bi dîtinê nîne lê bi dil û dilê meriya de ne, emrê meriya de ne û merî dikare mala xwe de jî. Bi hukmê Xwedê ye. Belê, ew ê di qanûn û temiyê Xwedê de ne, fikrê Xwedê de ne. Bi hukmê Xwedê ye padşatî lê çawa em ji rehm kerema Xwedê hemî padşatiya Xwedê de heye gelek alîkarî, rehm, kerem tiştên baş. Soz meselê meriv dikeve nava padşatiya Xwedê gelek oxirmê giran de Xwedê dest xwe dirêj dike çimkî padşahî padşahî wî ye. Lê ne tenê ser vê dinyayê Pey vê dinyayê re ji dinya axiretê Padşatiya Xwedê de êdî dibêje ne şîn wê hebe, ne girî, ne hêsir, ne nexweşî, ne mirin. Êdî ew bi çava jî tê dîtinê ew rama ji padşatiyê. Belê. Kek Mîlazim ev pirsa rastî Bersivê wî gelek in û muhîm e ferz e ku zelal tê. Ji bo çi temaşevanê me firqîne emrê wina mezin jî hene, biçûk jî hene û gelek zelal gotin ew gelekî muhîm e bo me. Û dixwazim tu nimûneyekî bo me bêjî ji Berî hatina Îsa ji pêxemberin ku ji Îbrahîm Xelîl ku padşatiya Xwedê çar nav dilê wî de bû, çi kir? Çi kir ku hate beyankirinê, hate diyarkirinê ku Îbrahîm nav padşatiya Xwedê de bû? Padşatiya Xwedê de nîbû Îbrahîm. Nîbû. Rast e, Xwedê hukum dikir, lê bi Îsa gerekî her tişt miyaser bûya. Çimkî nivîsare gava Îsa hat hemû karê xwe Kir ev bû, rizgarbûn bû, azayî bû, padşatî bona hem yê li ser dinê him jî ew ên ku Xwedê qebûl kiribûn hildabûn, mesela Îbrahîm e, Nû nebî ye, Nû pêxember e, Dawid e yê din yê din. Him jî bona wan. Zanî ça? Heger Îsa nehata xaçkirinê hemû karê Îbrahîm ji wê pûç bûya, inda bûya. Lê ewana çi cûre ram dîtin, ew bi cûre ça bêje deynî ketine ezmên, ça meriv ji yekî pera li de xerc dike, heta bavê min bê deynê min dade. Erê. Na Îsa hat îdî ew sozê soz qirar hemû bi Îsa hatine sêrî. Ew îd padşatî bona wan ay hingê eseyî bû. Qayim qedîm bû. Rast e bi curê deynî wan rema Xwedê dît çûne bihiştê lê heger Îsa xaç nebûya nemira zêndî nebûya ew bihiştê xerab bûya. Hukmê bi xaçê li ji bo wê yekê divê padşatiya Xwedê rast e dîsa Xwedê hukum dike lê ev padşatiya Xwedê em ê belkî hê fire xeber din programên din de vir war heye û tiştên mayîn hene. Ram keremê Xwedê gelek mezin in. Bona wê yekê Xwedê pêş da got ev tiştê bibin, bibin, bibin. Îbrahîm wê bona te ev bibe, ev bibe. Ez ê te re malê çêkim, ez ê te re cîwar bikim. Valî valî. Bona wê yekê Îsa hat ku ev sozê ku Xwedê dabû wan bêne sêrî. Eger Îsa nehata, nebûya qurban, kîsî tu tiştî ne ji gunehê Îbrahîm yan nu nebî yan yekî mayî wê afû bûya. Belê. Gelek spas kak Mîlazim. Xweş bû. Ji bo bersivê zelal ku ji kitêbê hate gotinê û heger tiştekî dixwazim bi kurtayî tu ev bersiv hê zelal ser hev de bînî. Bêjim çaxê min got dî hukmê Xwedê ye padşatî lê ça bin hukmê Xwedê de Xwedê bona evdan cê baş jî hazir kiriye. Meselê, mesele ser vê dinyayê hukmê Xwedê tenê ser me ye. Temama dinyayê jî. Lê gelek meriv hene ew hukm qebûl nekirine, dikevin, diçin, inda dibin, hinek rizgar dibin. Lê axiriyê gerek em ji van roja jî aza bin. Ji van cê xirab ji ev dinya gunekar ji gunekar cê gunekar jî aza bin. Em gerekî herin wê derê berî pêş de min got hukmê Xwedê ya didan bin hukmê Xwedê de êdî cî jî tê hazirkirinê ku cimata Xwedê wir rehet bijî. Gava min got wir ne mirin heye ne. Bona wê yekê Pawlosê şandî çi dibê? Divê Xwedan wê min ji her tiştên xirab rizgar bike û bi amanî bigihîne padşatiya xwe ye ezmana. Xwedan yanî Îsa Mesîh. Demek cî jî heye ku ne mîna vê dinyayê. Wir lap paqişayî zelalî ye, sihet e, qewat e. Lê Xwedan çi dibêje? Dibêje Xwedê, bav Xwedê dibêje lawê xwe, kurê xwe Îsa Mesîh bi textê te ya Xwedê textê heta hatiye, kewazê padşatiya te kewazê rastiyê ye. Tê te heqî hez kir, neheqî ber çavê te reş e, te wê diavît. Lema Xwedê, Xwedêyê te Ji hevalên te zêdetir çadir tu bilind kirî. Yan bi ruhê şabûnê divê tu gulrûn kirî. Yanî da kifşkirinê. Demek padşatiya Xwedê em dikarin bêjin niha. Berî pêş de hukmê Xwedê ye. Heger yek hukmê Xwedê qebûl neke yanî hilnede ew nikare here ne bihiştê ne jî cîkî. Ev hukmê Xwedê qebûl dikin mîna ça erê em diçin welatekî mesele çi welat dixwazî hildî li ser dinyayê mesela Rûsya ye yê cî din e yan ku ye. Çaxê em dibin bajarvanê wî welatî. Paşê çi divê heqiya me heye ji hebûka wê wî welatî qazinca me hebe. Ya na em dimînin çawa mêvan wî welat de. Isa jî heger em hukmê Xwedê qebûl nekin lê bi curê ji gunekinê vegerin û bihariya xwe mizgînê bînin, mizgînê de ji bona Îsa nivîsar e. Yanî Îsa bînin. Bi wî Xwedê mizgîniyê dide, jindabûna heta hatê azad bin, padşatiya Xwedê de bijîn heta hatê. Û Xwedê wê hingê çi qerar kiriye bona cimata xwe, wê bide wî merivî yê ji gunekinê vedigere û bawerî xwe Îsa Mesîh. Gelek spas kek Mîlazim ji bo xizmet kariya te ji bo cimata me. Ku ew wexta me pê va derbas kir, ji bo me jî gelekî tiştê di xeberê di Xwedê tişte gelek tiştat eşkere bû. Gelek spas ji bo te. Gelî temaşevanan delal gudarên ezîz. Roja îro ev şikir Xwedê ku hene îmandar wek birayê me Kek Mîlazim ku em dikarin rastiyê himberî Qanûna Xwedê û himberî Kitêba Pîroz bizanbin. Zelalbûn, ew pirs wekî tê şirovekirinê himberî Kitêba Pîroz e. Şikir Xwedê ji wî tiştî. Divê hezar salî dinê bî, zêr û zîva xinê bî, tê rojekî mêvanê qebrê bî. Ber wekî jî bifikirin ji bo ruhê xwe, ev dinê dinekî wextî ye, wedelû ye. Em ên mezin bin, ew ê di wekî bextewar be, ew ê Xwedê emir da mezin bû yan jî mezin nebû, nexaşî bû, em bizanbin Xwedê dilovan e, Xwedê bo me hazir kiriye cî ku em bi destê wî, destê Îsa em aza bin. Gelek memnûn spas. Bimînin xêr û xaşiyê de. Sihet bin qewat bin dua Xwedê we be. Xatirê we.